هێزن سووریا دموکراتیک پلانên xwe piştî rizgarkirina bajarê min bi cê ji dest rêxistina Daişê eşkere dike û ev yek li gorî hin jêderên berpirsiyar di Hesedê de. Li gorî agahiyên hatine belavkirin ne, Hêzên Sûriya Demokratîk dê projeya vekirina korîdorekê di navbera Herêma Efrînê û Kobanî de piştî ku min bi rizgarkirin dest pê bikin ne. Lê ev proje li gorî plana Hêzên Sûriya Demokratîk e, dê dûrî sînorê Tirkiye ta 15 kilometrî be. Jêderên xwecihî jî min bi cê ragihandin ku piştî serkeftinên Hesedê li min bi cê çav li ser bajarê Babê ye ku berê xwe bidin wir re û plana wan ew e. Efrîn, Bab û min bi cê bigihînin hev ve û aniha ew amedekariya operasyona rizgarkirina bajarê Babê dikin ne. û Partiya Yekîtiya Demokratîk jî jaliyê xwe ve beriya destpêkirina vê operasyonê bi rûspiyên Herêma Girêspî, Kobanê û Tişrînê re civiya ye. û ev plan pêşkêşkirî ye. Lê li aliyekî din ne, jêderekî berpirsiyar di Hêzên Sûriya Demokratîk de ku nexwest navê xwe eşkere bike ragihande ku plana Hêzên Sûriya Demokratîk ew e. Korîdorekê di navbera min bi cê û Efrînê de vekin ne, bêy ku nêzî bajarên Cerablus û Babê bibin ne. û dê ew 15 kilometrî dûrî sînorê Tirkiye bimînin. Her wisa Hêzên Sûriya Demokratîk jî xwe amade dikin ne, li rojavayê min bi cê operasyona xwe ber bi rojhilatê Herêma Efrînê ve dest pê bikin ne. Têzanîn dirêjahiya herêmên di navbera rojavayê min bi cê û rojhilatê Herêma Efrînê de derdora 40 kilometrî ye û eger ev proje pêk hate, dê her sê herêmên Rojavayê Kurdistanê Efrîn, Kobanê û Cezîrê bi hev ve girêdayî bin ne.